Bismillahirrahmanirrahim. Yani insana seri her tişti tırsa Xudaya. Dibeya re'sul hikmeti mekafetullah. İşte balak merdi de ki İro ağlebe me insan ara tırsa Xuda kim biye. Çünkü tırsa Xuda hebuna İro halime ne ev bu. Xuda Kur'an'da dibece ki Bismillahirrahmanirrahim minha halaknakum ve fiha nu'idukum ve minha nukhrijukum tareten ukhra. Dibe emin ve şholiye çekiriye. Me insanlar dibece. Uni bimrin, eze bimrinim, uni tekrar bimrin kholi, eze ve şuye kholiye tekrar rakim. Yani kum mahşere da uni rabin. Hesab bidin. Ama emiru iş kanun adı tırsın. Emş askeri polis adı tırsın. Dairek emle görev tıkın emş amiri khud tırsın. Emş insanı Xuda nas zalim emde tırsın. Vesaire. Emş katil adı tırsın filan beban. Ama maalesef me Xudaş bir kiri. Çünkü İro em diçin be esnafa, be pirê esnafa ra îro biye ki güven nemaye. Çil dikana mêrik hebe dibe ev baş. Dibe ez filan market xwazim dibe naviya ew marketin ne fakat viya jû çêtir e. Yeter ki bixapîne. Hatta Resulullah dibe ki men gashana feleyse minna. Ek me bixapîne necmeye yani. Ama maalesef emîro dixapîne. İca em çi bikin ji bûna Xwedê ji bû xwe em tirsa Xwedê ji qelbê xwe ticarî dernex. Hani edvir da hikayetekî bêjim dibe zamankî da şêxekî hebiye tabi mirîdî pir bûne şêx jî Xwedî keşf û keramet biye ama şêx di nava mirîda da em pir jêkî hes kiriye. Tabi zaman ku derbas dibe mirîd jî fehm dikin ku şêx em pir filan mirîd hes dike mirîd parî pê deşin çima şêxê me ew hatike em jî mirîd dîwîne. Tabi şêx pê ek dihese ku vana jê ek bûne şêx rokî gaziya wan dike çend heba gazî wî mirîdê xwe ku jê hes dike gazî wî dike. Şêx her yekî ji wan kêrikekî tûj dide wan û tûjkekî dide wan dibe ajwara derên herin çolê da herin her yekê ji vê tûtkê li cîkê serjê bikin ojmir bînin. Yalnız gerek kes we nebîne li derê. Yek însanekî jî yek tiştekî jî welwîrê bibîne ev ya nabe herin cîkê wisa ûn cî tarî şerjê dike ûn kur şerjê dikin şerjê neyse diçin tên teva tûtke serjê kiriye wa kêrik van re serê tûtkê van re wî mirîdê ku şêx em pir jê hes dike tûtkê serjê nekiriye anî. Şêx dipirse dibe telkirê serjê kir dibe wela çûma axirê kestine min derî girt û mirûrê serjê kir dibe baş. Jê ne dipirse dibe telkir serjê dibe wela çûm binê nevalê kesik têne bû vêl nerd kestine min serjê kir dibe başê. Jê ne dipirse dibe telkir serjê kir dibe çûm filan derê wer hese herêkê ji xwe cîkê serjê kiriye. Peki ji vî mirîdî ji dipirse şêx êk em pir jê dibe te çima serjê nekir? Miştarek û here cîkê binê vavana tev serjê kirine te emrê min anî cî dibe şêxê min ji xwe min emrê te anîye cî. Dibe te çawa emrê min anî cî dibe te ji min ra gûkî ji me teva ra jî gûkî herin wisa li cîkê serjê kin ku kes we nebîne. Dibe ez çûm ku derê Rebbê alemê li wê derê bû. Min dîk Xweda li wê derê ye dibê. Min nikar wî serjê bikirina. Te ji min ra gûkî cîkê ku kes tune ve. İca gelê insana
ورن ام في مريدش خرا بكن ميناك بكن ارنك ام yaşamak بفيا بكن والله اما كا في مريدي جيان بكن kesinlikle ana az jivir şunda ve hataj meçene be işik em bikin em sağlama bikin esnafiyak em bikin em sağlama bikin memurtiyak işçitiyak em bikin em sağlama bikin çünkü em şuhada bitirsin icab behaviya ku em tamam Rabbi alemi bitirsa Xuda em o biheskirna Xuda em işik bikin. Und biminin de khayr و خوشی دا und tamam amaneti Xuda bin.